Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm, rojane meha Remezanê em bi we re ne. Rojane em bi we re gel bernameyê we çirûskên rojiyê, em rojane bi we re mijarekî gengeşe dikin, nîqaş. Hûn jî li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û ê bixwazê di rêya WhatsAppê re jî Nemra 093 82 80 81 4. Yê ji dervî welat li me temaşe dikin ser weşana zindî. Hûn karin diriya komentekê re, telîqekê re hûn ji me re pirsa xwe bişînin û em ê bersiva we bidin înşeallahu teala. Ana berî em derbasî mijarê bibin navbera kurd ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM hûn dîsa bi xêr hatin. Ji silsîle adaba ya ku vê meha Remezanê tev de me kir silsîlek xelek ê adaba ew hurmet îro edeba henek edeba muzah. Ji ber yanî henek û muzah ken gelekî xaseten di vî wextî de kes na ji xwe re kiriye karek yanî. Fe Taban dînê me men'e nekiriye, men'a heneka û kêf û ken û yanî nekiriye, bil'ekis gotiye bikin. Welakin dawabitin wê hene, adabin wê hene. Yanî wextê ku ji dimnê we adaba û ji we yanî hurmet nema wê wê xira bibê. Ji ber wilo hinek ulema gotiye henek di heyata însan de wek xwê di nav xwarinê de ku xwê zêdey te zêde kir nav xwarinê de ew xwarin wê şor bibe wê xira bibe. Heyat jî wilo ye ku te zêde henekê zêde tê de ew weke dibê inqelebe îla diddihî wê wê eksê mana ku yanî ew henek wê eksê mana wê bidê. Fe di dîn de, di şerîetê de henek û kêfxweşî û bil'ekis beşaşet, yanî dînê me ne dînê ew dînê wilo mueqed e, ew dînê wilo girtî ye, ew dînê wilo muteasib e, ew dînê yanî men'a te ji mumaresa heyata te, jiyana te weke yanî ino kêf, xweşî yanî dînê me men'e nekiriye. Ema Çe tiştin hene dawabit hene, tiştin hene weke dibê hudûd hene û adab jê re lazim in. Yanî dînê me îtîbar kiriye mesela henek ew muzah ino yanî wilo înbîsatek tê de heye, rehetîk tê de heye, dilxweşî tê de heye. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye tebessumuke fî wecî exîke sedeqe yanî di wecihî de bibeşê ji te re sedeqe ya, ji te re hesenat in. Yanî dil pê rehet dibe ji xeydî wilo însan em xaseten di va zirûfê ku em tê re derbas bin, zirûfê meîşetê û herbê û xelayê û webayê û îla axîrî nexweşiyê em mihtacin ino yanî îadet te'hîl, îadet te'hîl yanî ino yanî henek kêf di heyata me de hebe wele îlla însan wê nexweşî wê pêr çêbibin, wê nexweşiyê nefsî pê re çêbibin. Fe Xwedê dibêje dibê we ennehu huwe adhake we ebka. Dibê Xwedê Teala dibê ew ew e ku dikenênê û digiriyênê. Yanî bîmane ino yanî Xwedê Teala esbabê ken jî çêdike û Xwedê Teala esbabê girî jî çêdike. Fe meselen ji esbabê girî musîbet in, huzn e, mirin e îlâ axirî, belawe îbtîlaat in. Temam. Fe Xwedê we ennehu gotiye we ennehu huwe adhake we ebke. Ji ber wilo wilo gotinek xweş Ulemana wilo gotiye, gotiye Ibne Adem, gotiye wextê ku tu tê dinyayê tu digirî. Wextê ku însan ji nû çêdibe, diwelidê, digirî, qaj wajê wî ye, digirî û ê dora wî tev de dikenin. Kêfa we tê, nola zarokek çêbû, mewlûdekî nû hatiye. Kêfa wa tê. Û ê wî ew digirî. Ew nizanê mesele çi ye. Dibêje fehres. Heya te ji te hebe, roja wextê ku tu ji vê dinyayê herê, wextê ku xelk digirîn ê te tu bikenê. Yanî çawa in wextê ku emelê te salih be, emelê te baş be, ji ber însan hingî kêfxweş dibe. Yê carna hinek wilo mirî me dîtine wecihê wa, wextê mirinê wilo tu dibê qey dikenin. Subhanallah. Fe yanî men ehebbe liqa Allah ehebbe Allahu liqaeh we men kerihe liqa Allah kerihe Allahu liqaeh. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê li ber sekeratê mirinê digot belil refîqil e'la belil refîqil e'la belil refîqil e'la. Wextê jê pirsîn piştî piçikî wilo yanî ser sivik bû Gotinê de got te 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 digot belê Refîq el E'la çi bû? Got ebdun xuyyira fextara. Yanî melaîket hatin gotine min got me tu dixwazê bimênê di dinyayê de wele tu tu herê? Got min got belê Refîq el E'la yanî min Xwedê îxtiyar kir. Fe ewna mebsût in bi Xwedê Teala in û bi liqaa Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re qudwe hesene ye. Xwedê gotiye welekum fî resûlîllahî uswetun hesene û ji qudweta yanî ji emelê ew ji hediya pêxember aleyhî selatû weselam ino henek dikirin û hij heneka dikir welakin henekê dirêde û henekê bi dewabit. Yanî di pêxember aleyhî selatû weselam jêr gotin Got ya Resûlallah inneke tudaibuna tu bi me re heneka dikî. Fe pêxember aleyhî selatû weselam çi got? Qale innî la eqûlu illa heqqa. Tiştê heqî tenê ez dibêjim. Haşa darû, tiştê nedirê de, tiştê fahiş bê, tiştê nabêjê. Pêxember aleyhî selatû weselam heqî ye dibêjê welakin bi new'ek wilo fe ulemaa gotiye, Gotiye ji ber çi henek di heyata pêxember de hebûn aleyhî selatû weselam, ji ber ku pêxember aleyhî selam qudwa kamîle ye. Di hemû tiştî de qudwet e ji me re. Fe wextê ku henek nekiribane gelek wê ên wê pêxember selam henek nekirine yekî ku henekî bike wê wî fesiqênin. Tu fasiq î. Tu mubtedi'î, tu kafirî, tu çima tu heneka dikî? Ji ber ku pêxember nekiriye aleyhî selatû weselam. Me'enu pêxember aleyhî selatû weselam fe me'el esef yanî me'enu pêxember selam kiriye jî û hinek hene wilo alesas bi navê tedeyunê wilo ebûs in ibtîsamê nas nakin we ke'ennu ibtîsame heram e yanî ibtîsame memnû e ew henekekî tu bikê heram e û ji ber wilo î'lam jî Î'lama xebîs gelekî rekizand ser vê meselê. Wextê ku meşahidê ê mutedeyyin derdixin, di zilamekî wilo ebûs e, zilamekî wilo ne ibtîsame serê heye, ne piça nûrê hê ser wecî heye, di va şexsiyatê wilo dimesilênin, yanî bê ku em nava zikir bikin. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam di heyata wî de mewaqifên hene yanî hiş heneka dikir û henek dikirin. Dibêje yek zilamek hebû navî Zahir bû. Ew Zahir ji ku dê bû? Ji ehlê badiyê bû. Ji sehrayê dihat. Fe ehlê badiyê teban pezê wa heye, devhê wa hene, şîr heye, mast heye, ka penîr e, ka çi ye. Dibê wextê ku dihate Medîneyê cem Pêxember aleyhî selatû weselam hesabê Pêxember dikir aleyhî selatû weselam bi hinek ji wa tiştê ku li cem wa heyî ka çi li cem wa heye dibê bi xwe re tanî hediyê ji Pêxember re tanî aleyhî selatû weselam. Pêxember jî aleyhî selatû weselam hel cezaul îhsanî îlel îhsan fe wî jî ew vala nedivegerand ser pişta devha wî ew dewara wî wî jî tije Ji tiştê ehlê Medînê meselen pê meşhûr bûn ka çi li cem wa hebû, xurme bûn, ka cil bûn, ka çi bû jê re didanî û divegereha. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam henek dikirin digo Zahîr inne zahîran badiyetuna we nehnu hadiruhu Ew gundê me ye û em jî bajarê wî ne. Fe ji ber ku ewî tiştê gunda tanîn û Pêxember selam tiştê beled didanê de. Dibe carekê nefsa wî Zahir li sûkê xiradê xwe difiroşe ka çi aniye ji badiyê. Dibe dibe hew dît zilamekî ji pişt ve ew wilo ew girt. Her du destê xwe ew da ber singa xwe ew girt. Fe Bakir got ew kî ye? Dev ji min berde, min berde. Fe wextê li xwe zîviriya û meyzandiya we pêxember aleyhî selatû weselam. Fe dibê kêfa wî hat. Inu singa pêxember aleyhî selatû weselam giha pişta wî ne. Fe dibê pêxember aleyhî selam henek dikirin. Diba kir di sûkê de got men yeşterî minnî hazel ebd wê kî vî ebdî ji min kirê? Fe Zahir digot, digo, digo ya Resulullah bidaatun kasida, yanî kî wê me bikirê? Fe Pêxember aleyhi salatu weselam digot, welakinneke indallahi, welakinneha indallahi geyru kasida. Welakin ew di rîwayetkê de tu li cem Xwedê tu bihayî. Ewî ne digo sûka min nemaşiye kes min nakirê. Pêxember aleyhi selam dilî xweş dikir digo tu li cem Xwedê bihayî. Sûka te li cem Xwedê maşiye. Dibê carkê yek hate cem Pêxember aleyhi salatu weselam gotî de ya Resulullah ez dixwazim ku te devehekî bidêm. Fe ji bo ez lê siwar bibim ew ez ê herim. Pêxember aleyhi salatu weselam henek lê kirin gotiye de go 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 ez ê em ê kurê devehê din te. Zaroka devehê, çêlîka devehê em ê bidin te. Fe zilam go ya Resulullah ez ê çi bikim? Ji zaroka devehê. Yanî ewî fêm kirin û yanî biçûçik e yanî hacetan pê naqedê. Fe pêxember aleyhi selam got yanî me ze me deveh ne zaroka devehê ye yanî ino wê devehekê bidê te. Fe gelek mewaqif hebûn di heyata pêxember de aleyhi selatu weselam. Heta dibêje dibê hinek yanî ji sehabê pêxember wilo rîwayet bûye dibê şebeş dixwarin piştre bi wa qaşûlê şebeşa li hevdû dixistin. Yanî wilo pev re henek dikirin. Fe dibê dibê welakin wextê ku bûbana ceddî û bûbana wextê cîhadê wextê tişto digot te dît zilam bûn. Yanî ne no wella eqlê wa sivik e hinek wextê henek henek e wextê ced ced e û îla axirî. Fe Seyîdna Umer dibêje dibê înnî le yu'cîbûnî dibê kêfa min tê zilam di mala xwe de weke zarokê bê. Yanî ber heneka bikê, bixe ehlê mala xwe bikenênê, çi qasî ji wa re dilê wa xweş dikê bere bikê. Lê wextê ku bû ced bere zilam jî bê. Nemênê wilo bûye eqliya biçûçik ew sivik bê, na. Seyîdna Elî dibê, Rewîhul qulûbe روحوا القلوب واطلبوا لها طرائف الحكمة فإنها تمل كما تمل الأبدان Çawa cesed jî teebê, dil jî û reh wilo teebê fe bira terwîhekê wilo ji war çêbikin yanî bi henekekî, bi kêfxweşîkê, bi tiştekî ji war re bêjin. Ji mewaqifê henek di heyata pêxember de ku çêbûne aleyhî selat weselam çîrok ne wilo xweş hatine dibêje dibê pîrekek hate cem pêxember aleyhî selat weselam telîfonek ber heye. Elo. Selam aleykum Seyda. Alo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Serçava ehlen ve sehlen kerem ka. Seyda sal weke va sala zoka modelekê dibînim te dê hinek bûro jine xwe diberdin û bê go meselen adeten mesela got yekî jina xwe berda heta go yanî mêr nekê lê nayê vegerê nebû te dî berdan û fetrekê feto jêr derxistin lê vegerandin ez çi ez ji vê na fêm nakim. Belê. Ha. Û cara jê hinek jê tişt na asê dike meselen ha cema ha camiya Bilal Hebeş mala mala cema dixwînê dibê cara dibêje dibê ê go neçê terawîha lê terawîha me heta gunhê wî hena. Cara dibêje terwîha ser alemê firz dikê yanî wilo bi kêr tê bi kêr ne ez raya te jî vê disteynim bi rastî. Belê. Sinet çi nabe mirov firz dikê. Belê. Ah çi yanî ser alemê dibijnênî. Kerem. Tamamen. Ser çava ehlen ve sehlen. Xêr û selamet. Taban di pirsê birayê me ê ku me re îtîsal bû, ê ku tevlî me bû, di pirsî hene ev meseleyê berdanê dibêjê dibê dibê ino însan gelek ez dibînim pîrekê xwe diberdin û car dî li xwe li wa divegerê hê yanî li xwe divegerênin bi fetûkê ew meselen. Taban dîn gelek ferah e. û fetawê berdanê gelek deriyê fetwayê berdanê gelekî ferah e. Ji ber ku yanî sinfek însan heye subhanallah elimiye ser ino ev gotina hanê li cemê weke yanî tişkî hesanî lê dimeyizêne tişkî piçûçik e li cemê. Fe Heger ev fetwê berdanê taban feto gelek hene. Ew feto wextê ku dibin divê ji ew alimê ku jê bibê, ew şêxê ku ji cemê bibê divê ew alim thîqa bê. Ne wela dînê xwe firot bê, ew herê. Perena bidiyê de ji bo xatirê pîrekayî lê vegerênê bê ku yanî bingeheke ilmî jê re hebe yanî esasekî ilmî jê re hebe. Fetû divê ava bê ser tiştekî ilmî yanî bîmana ino ya imma Qur'anê de ya imma hedîsê de hatiye ya imma aqwalê ulemaa istinbatatê fuqahaa ê ku ji meselê berdanê derxistina. Ana gelek meselen em ê mîsalen bêjin evê ku dibêjin pîrekê xwe ku tu ji malê derkevê ew tu çûyî mala filankes ew filankes hate mala te tu berdayiye. Li vir cumhurê fuqahaa û cumhurê ulemaa her çar mezheb dibêjin dibê ku ew tişt çêbû ji naycê tê berdan. Emma li cem hinek ulemaa welew dibên dimênin eqellî qewlê wana yanî ne wek qewlê cumhur qewî ne welakin îro em bi qewlê wa dibin. Çima nê? Ji ber ku ferehiye ser xelkê. Ema wele çiyekî wilo got, aciz bû gote pîreka xwe got ku tu ji mal derkevî tu berdayî, pîrekayî jê werê berdan mişkile ye. Fe heqîqeten yanî deriyê mesela meselê fiqhê di meselê talaqê de gelekî fere ne. Em nikarin hukum bikin ino ev haletê ku divegerihin temam batil in na. Wextê ku fetwak şer'î bê taban aqwalê ulema hene talaq di new'ê talaqê hene. Talaqa mesnûn heye a şer'î ya ku pêxember yanî ji me re daye xuyakirin aleyhî selatu weselam û talaqil bid'î heye. Taban talaqil bid'î li cem cumhurê fuqeha weke me gotî dikeve ku talaqil bid'î yek ji wê ji vana yanî evê ku meselen ino pîreka wî di heyda de bê li cem cumhur dikeve û pîreka xwe berda ew pîreka wî hemil bê bi halekî bê ew fe ev deriyê he ev yanî ev nîqaşatê he û ev meselê he temam di şerîetê de hatine xuyakirin fetû tê de hene Fe wextê ku yek pîreka xwe diberdê, bîkon wê jê pirs pirs bikê, ê ê ê mustefta, ê ku ifta fetwe jê tê xwestin, wê jê pirs bikê. Heger fetw tê de hebê, ser va qewaidê ilmî û va eqwalê fuqeha û ulemaa wê fetwê bidiyê de. Wextê ku nebê, wê bêjiyê de fetw ji te re nîne, illa heta pîreka te here yekî dî bikê û piştî wî yê dî berda nûka tê tê wê bênê. Meselê teşdîdê di xîtabeyê mala û şêxa de qet'en ne bi vî islûbî ye. Yanî ev islûbê ku tu dibêjê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje yessîrû we la tuessîrû we beşîrû we la tuneffîrû. Xwedê Teala dibêje id'û îlâ sebîlî rabbîke bil hikmetî wel mew'îzetil hesene we cadilhum billetî hiye ehsen. Umirtu en uxatiben nase ala qederî uqûlihim. Islûb heye da'wê de islûbê terxîb heye û islûbê terhîb heye. Fe îro em mihtacin islûbê terxîb bêhtir ji islûbê terhîb. Dê la ez dîn bi xelkê şêrîn bikim yanî ew ez xelkê dûrî dîn bikim ez ciz bikim dîn bi xelkê şêrîn bike. Tamam? Taban ne ser hesabê mebada. Mîsal te got terawîh. Ez ê bêjim ez ez nabêjim ê ku newê yanî filan tişta ew û keda welakin ez ê terawîha bi xelkê şêrîn bikim gelî misilmana em di heyva remezanê de ne ev terawîh vê vê heyvê tenê hene salê hemikî nîne însanin hene qeda ser wa heye karin ji xwe re qedaê xwe bi ve terawîha re bikin yanî riyada ya tu piştî tu difitirê tu xwariya xwarin Te aciz bûye ser meda te wextê ku tu va herekata dikê hemû ez ê bi ey bi ey islûb ez ê bihawlênim ku ez wî bicezbênim. Tamam? Ez ser najdênim yanî bi vî şiklê hanê heta ji me werê gerek em xelkê dûrî nekin bilakis em xelkê kesib bikin û em xelkê dîn bi xelkê şêrîn bikin. Em vegerin mijara xwe mesela heneka û muzah yanî pêxember aleyhî selat weselam yanî dibêje careke pîreke xitiyar hatiye cemê pêxember gotiye aleyhî selat weselam ê xitiyar nakevin cinnetê de ê xitiyar ne di cinnetê de nînin fe pîrek giriye feqîrê gotiye yanî yanî çilo ez nakevim cinnetê de pêxember aleyhî selam jê re got got tu xitiyar tu nakevî cinnetê de yanî tê vegerê keçik ciwan. Û têkevê cinnetê de. Ji ber ku Xwedê Teala gotiye, Inna enşe'nahunne inşa'a fece'alnahunne ebkara uruben etraba. Ebkara yanî bikir keçikê ciwan. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam heta henek bi zarokê biçûçik re dikirin. Bû şa dibû. Guh da wana. Dibêje Seyîdna Enes ibn Malik dibêje, dibê birakî min hebû navê wî Ebû Umeyr bû. Birakî min çûçik bû. Dibê çûkî hebû wilo Tair Nexir ew Nuxeyr çûkî çûçik heye dibê pê dileyîst. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam ku digiha Ebû Umeyr ew zaroka biçûk digo ya Eba Umeyr ma feale Nuxeyr wilo lef tanî ya Eba Umeyr ma feale Nuxeyr. Fe yanî mewaqifê henek gelek di heyata pêxember de hebûn aleyhî eselatu we esselam. Heta dibê carkê Seyîdna Ebû Bekir bi pêxember re aleyhî selatu weselam xorme dixwarin. Wilo di hedîskî de hatiye dibêje dibê Ebû Bekir henek kirin li pêxember aleyhî selam Sîskê xurmê xwe timam danîne pêşiya Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibêje gote Pêxember aleyhî selatu weselam go go maşallah go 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 te ev qa xurme xwarine. Henek kirin. Pêxember jî aleyhî selatu weselam henekek wî jî lê vegerand go ma qey ê te xurmê xwe te tevl û sîska xwarine yanî sîsik li pêşiya te nînin yanî. Fe ino islûbê henek û muzah di heyata Pêxember de hebû aleyhî selatu weselam û Pêxember Qudwa hesena ye ji me re. Ji adabê heneka ino ewelen ino henekê ku insan bikê gerek mesasê bi dîn û bi eqîdê û bi mebadi'ya mebadi'a nekê. Ew haşa dev bavêjê Xwedê, ew pêxember, ew Qur'anê, ew feraida meselen henekê xwe bi mêjê bikê, henekê xwe bi rojiyê bikê meselen. Ha? Fe mesela insanek muftara û tu dibîne muftara dibêje te ez bi rojî me. Kenno henekê xwe bi rojiyê dike. Rojî divê tu nexwê, divê tu ne muftar bê. Fe bi vî şeklî gerek yanî Xwedê Teala di Qur'anê de gotiye wele in seeltehum Tu ji wan bipirsî çima wilo dibêjin? Leyeqûlunne innema kunna nexûdu we nel'eb. Yanî em ji xwe Em me çîrok digotin û me em ji xwe re me kêfa xwe dikir, me me wensa xwe tanî. Xwedê Teala dibêje, Qul ebillahî we ayatihî we resûlihî kuntum testehzîûn la te'tezîrû. Uzr ji we re nîne, qed kefertum ba'de îmanîkum. Ev kufr e. Mesela tu heneka henekê xwe haşa bi Xwedê bikê, ew nikte ne, meselen ser Xwedê û ser pêxembera û ser melaîketa û ser feraida û ser limêjê û ser ve ew teqlîd bikê ele sebîl suxriye û istihza ev timam çênabê. Ya duduwa wextê ku yekî heneke kir çê divê heneka wî ne bi daruwa bê ino yanî heq bê û sidiq bê. Ji ber ku însan carna gotinkî dibêje di fikra wî de ino gotinek piçûçik dibêje, dibê Pêxember aleyhî selat we selam gotiye Innel ebde leyetekellemu bilkelîmetî ma yetebeyyenu ma fîha yanî nizanê çi tê de heye xutûreta gotinê, dibê yehwî bîha yehwî bîha fînnarî eb'ede ma beynel meşriqî wel mexrib. Ew digotin di rîwayetkê de Innel ebde leyetekellemu bilkelîmetî min sexatillah. La ye'behu leha ew la yubalî biha tehwî bihi seb'îne xarîfen fî narî cehennem we rubbe kelîmetin ewdet bike seb'îne xarîfen fî narî cehennem tehsebuha heyîne we hiye îndallahî kebîre. Fe heya ji we were ino gotina henekê we kirin bera sidiq tê de hebê bera ne darûbê ne ne dirê de bê. Însan yanî daruwa neke ji bo xatirê xelkê bikenênê, ew wensa wa bênê, ew nikta derxê. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Weylun lillezî yuheddisu feyekzib liyudhiken nas. Weylun lehu, weylun lehu. Yanî heneka dike bi daruwa û tişta wilo lev dirikibênê û lev tênê ji bo xatirê xelkê bikenênê. Evna çênabê Ibn Mes'ûd dibêje, Innel kezibe la yesluhu fî şey'in la fil ceddî we la fil hezl. Çê nabê ne bi henekî bê weke mesela meselen wê bêjin kizbit nîsan. Serê meha yekê meha çara. Wê bêjin wele filan tişt henekê xwe pev dikin ew xwe darû ye. Ji bo weke meqlebekî lê bike ew weke yanî henekê xwe pê bike fe wê darûwa bike. Ev hemû yanî le'ene Allahu el-kâzibe welew kâne mâzihan heta henekî vebî jî çê nabê. Çê nabê bi heneka xwe yekî bitirsênê. Edem et-terwî' Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, La yehillu li muslimin en yuraibe muslima. Yanî wî bi tirsê bixê dilê wî de çê nabê. Yanî meselen tu di ber yekî re herê ew meselen li mesbehê ye belkî nizanê xwe soba bike te ew avê te avê de. Ew tu serê te jonê ew tu motor tiştek te berê motor ew berê serê te dayê de tu ser ve de bişkênê henek di va tişta de nabê. Ew sîlah bi te re ye Tu berê sîlah bidiyê de. Çiqasî me bihîstiya çîrokê wilo çêbûne. Netîce henekekê wela sîlah berê dayê de nizanê destî kete ser weke dibê zîna de ew destî ket ew fîşek ji bêtin nar çû ew însan kuşt. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, La yuşîra ehadukum ala exîhî bissîlah. Ti carî çênabê bi henekî tu sîlah welew kêrikeke biçûçik bê. Kêrikeke piçûçik bê, çênabê tu berê wê bidê, yanî bi henekî ve, tu bêje wela henek in, ez ez heneka dikim, henek di va tiştê de wilo de çênabin. Wextê ku yek henek kir, yanî suxriyetê de nebê, xemz û lemz û dev bavêjê xelkê û eyba ji xelkê re çêkê û eziyetê bigihênê wana û îsaê ji war bikê, ev temam divê nebê. Xwedê Teala nehya me kiriye, gotiye, Ya eyyuhellezîne âmenû lâ yesxer qewmun min qewmin asâ en yekûnû xeyren minhum ve lâ nisâ'un min nisâ'in asâ en yekunne xeyren minhunne ve lâ telmizû enfusekum ve lâ tenâbezû bil elqâb bi'sel ismul fusûqu ba'del îmân ve men lem yetub fe ûlâike humuz zâlimûn. Ev suxriye û istihza û û evna heme yanî dînê me nehî kiriye Qur'ana me nehî kiriye. Ino însan henek jî bere wek me gotî wek xwe ye, wek xwe ya di nav xwarinê de. Divê miqdar mueyen bê. Ema welleh hinek hene ala tûl henek û henek û tiq û tiq û ken û qehqeha û ev jî Çênabê yanî ew kenê zêde û ew henekê zêde yanî Ibn Hecer dibêje, El-muzahul menhiyyu anhu ma fîhî min îfrat, zêdebûn û mudaweme û ala tûl yanî heneka dike lima fîhî min eş-şuxlî an zikrillah we yueddî îla qeswetil qelb, dil hişk dibe. Wextê ku dûrî zikrê Xwedê dikeve û dûrî yanî lima fîhî min eş-şuxlî an zikrillah we el-huqud we yanî heybeta wî namênê ew însanê ku weqar û li cemê namênê ew ê ku ala tûl heneka dike yanî dibe pê pêkenoka xelkê yanî xelk elimandine ino heme pê bikenin fe ti sehwa wî ti heybeta wî namênê ti wezna wî di nav zilama de namênê ew di nav xelkê de. Ê ku di heneka pêr dike divê ti qîmetî zanibê. Meselen alimekî mezin a, şexsîka îtîbarî ye. Çê nabê henekê ku tu meselen tu bi ewame re bikê tu heme tu bûyîr bikê. Subhanallah carna bîkon yek li deverkê ye tu yekî nas nakê tê te dît henekekê bi te dike. Yaxî wela ez na ez te nas nakim heta ez tu li min mûn nakê heta ku tu vê henekê bi min re bikê. Mîsal yanî. Fe û û û ne heme kes Dikarê heneka pêr bike. Mesela însanekî sefîh bê, ew yekî ehmeq bê, ew yekî teredînî bê, çênabê tu heneka pêr bikê rabê bibê mişkilek û ew bibê bibê cedî ew heneka henê. Seyîdna Umer digot, digo ê ku kenî wî zêde bê dibê dibê heybeta wî ne dişkehê. We xelk bi nezrek sivkayî lê dimeyzênin yanî bi nezrek piçûk lê dimeyzênin. Ji adabê heneka jî ino meselê guneh tê de nebin, xîbe, nemîme, yanî gotinê fehiş, gotinê nelayiq, gotinê bêedebî tê de hebê, gotinê wilo wilo ku heya tê de nebê, yanî behsa ewrata bikê, behsa ev henekê hanê çênabin. Ya dî ino heta carna hinek suala dikin, yanî sualê xwe Ala sebîl suxriya dikin yanî dixwazin bes xelkê pê bikenênin. Weke dibe yekî carkê gote yekî tabiî ew navî na Amir Şubî dibê gotiyê de gotiye ma navê pîreka îblîs çi bû? Pîreka şeytan. Subhanallah. Yani suala hej. Yani bes dixwaze bino ihrac bike yani pê bikene yani. Fe İmamê Şu'bî lê vegerandiye gotiye wallah daweta İblîs ez ne hazir bûm heta ku ez navê pîreka wî ez zanibim. Ew yekî carkê ji melakî dipirsî digot me ew mîroka bi Seydina Suleyman re şexilî ma nêr bû yan mê bû? Seyda got wallah min neçûye li ewretayê nemeyzandiye yani min weke bi udwê wê ê cinsî min nemeyzandiye heta ez zanibim. Fe bi vî şeklî yani adabin hene xaseten meselê dîn divê insan yani bi ser de neçê. Weke yanî çîrokekê wilo dibêjin ji bo xatirê mîsalen ez ê bêjim teban ne ku yanî ez ê bidim xuyakirin dibe yekî carkê emanetek dibêjin wilo di nikteyê elesas nikteya dibe yekî emanet emanetek danî cem zilamkî sê zarûyî hene di do jê hecî ne yek jê ne hecî ye dibê dibê piştî hatiye dawa emaneta xwe kiriye dibêjê Gotiye ka emaneta min? Gotiye te tiştek nedaniye cem min. Gotiye yaxî çilo min ne ka bake bira kurê xwe yê mezin. Dibê kurê yê mezin hat hecî ye. Dibê gotiye de evîna emanet daniye cem me. Gotiye na wella. Ev ewel car em vî dibînin. Dibê gotiye ka bake ê dua. Ê dua jî hecî ye. Dibê ew wî jî got inkar kir. Ê siya ne hecî ye. Hat got erê wella daniye cem me. Dibê bavî gotiye wella sala were ez ê te jî bişînim hecê. Ev çi mana wê ye? Derbê pê li hecê dixin, derbê pê li dîn dixin, derbê pê li erkanê îslamê dixin. Yanî ev tiştê hanê seraheten yanî divê ne di rê de ye yanî. Sualek dibêje Seyda عندي سؤال عندي أخي مريض عقليا ونفسيا لازم واحد يطالع كفايته رمضان. Telefon jî telefonek mer heye em ê telefona xwe vegerin nûka bersiva Elo kerem ke. Merhaba Seyda. Ser çava bi xêr û silamet ehlen û sehlen. Roja te pîroz bê. Ya we jî pîroz bê Xwedê taata we qebûl kê kerem ke. Sual yani sadaqat yani ana amel bi nêta xwe qisa gotbênê bi fitra em bêne fitra bil amiye em kurmancî. Belê. Em bêne sadaqa û le zekat. Dibê sadaqa çi zekat jî dibê sadaqa. Eywa. Û û navê wê jî zekat el fitra. Zekat el fitr. Zekat el fitr. Ji xeyrî zekat el mal e. Zekat sadaqatê yanî em bêjin sadaqat hemû navê wa sadaqat in. Ji ber ku Xwedê gotiye innema sadaqatu lil fuqara wel mesakîn wel amilîn navê hemû kî bû sadaqat. Da baş e. Suala pirsa du em ê bikin. Miqdar weke di miqdarê fitrê meselen Ewropa zarokê min Ewropa ne meselen dostê min Ewropa ne carna diqê ka em çi bidin? Belê. Bima yuadil meselen Tamam. Perê me yê Rojava Sûrî. Belê. Xeyrî wê ne? Saxiya te. Ehlen ve sehlen. Tu yê cewabê hez bike inşallah. Ser çavan. طبعا بنسبة صدقة الفطر لأوروبا حددها عندنا يعني بلكي حسب ولاية يعني جدفر بلكي باجار باجار فرق كي جهشت يورو حتى ده يورو يعني فيجا ميزن الكودية جبركو إيصال خاصة نتيجة حرب أوكرانيا غلا الأوروبا جي شيبويا فأز باورتكم بلكي ده يورو مقبول يعني فميزن يعني سو بيج حزارة حشت يورو تقريبا ولو أفنا في حدية يعني سه حزار سو بيج حزار مقبولة إن شاء الله بحسابي بري سوري. Pirsa birayê me Lezgîn Darî ê ku dibêje dibê birayê min nexweş e عقليا ونفسيا لازم واحد يطالع كفايته رمضان يعني كفايته نزانم بلكي قصداوي جي انه فطرية ولا كفارة فطرة دفي بدي يعني نفقاوي تسكرا كده مثلا بافي سكنية وفطراي بدي اما كفارة نادي جبر كوچه تكليف سرينينا انا وقت انسان مكلف به وروجينا جري يا اما دفي كفاره بده يا اما قضاء بك تبعي وضعينا اما الفرد بيجي يعني عقل نينا ومناط التكليف عقله وقتكو عقل نبي تكليف جي ضرابه فاذا كفاره جي سرنينا وشخور وجي جي ناجري بس فطراوي ويدرخن يعني نفسك مالي ديا وفطرة سريوينا ويدرخن بس ولو ام هاتن داويا خلك خويا ايرو هم بمن تخشيه ده. Xwedê Teala taata we qebûl bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.